خۆگەون دبینن نەها نەورۆزا حەسەکێ لەداوی بوو ئەم نەورۆز ئی ساڵژی نەورۆزا 2026 بە ڕحێ نەتەویە کورد تایبەتیژی بڕحێ یەکیتیا گەلێ کورد هات پیرۆزکردن دەبن سیوانە پاراستنا هێزên me yê Kurdî taybetî hêzên YPG û YPJ û hêzên esayîşê qesedê vê tu pirsgirêk çê bibin berovacî wî birehekî netewî û herî li pêş bû yanî yek jî taybetmendiyê vê cejnê ew bû ku rihê netewiyê Kurd di Newroza gelê Kurd bi taybet herî li pêş bû wek hûn dibînin bi hezaran an jî bêjin bi hezaran ji xort û keçên Kurd ji malbatên Kurd hatin ev Newroz pîrozkirin û bi awayekî rêk pêk vê tu pirsgirêk çê bibe niha xatirê xwe ji cê Newrozê dixwazin ji bo lo em vê Newrozê dubare pîroz dikin û ev rihê ku li vê Newrozê derket em silav dikin pîroz dikin û beriya niha jî helbet her çi xwasî me sozda niha jî em soza xwe dubare dikin ku rojên peşiya me demên li peşiya me sedî sed wê bibe roja azadiya gelê Kurd her çarperçê Kurdistanê û carek dênem dêjin Newroz pîroz be.